Elhamdulillah ve selatu ve selam ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî bira em naştexilin ser xêra sedeqê û fedla wê nake çunku em gelek cara em behs û qala wê dikin û fedla wê nayê gotin. Sadeca ez li ser pirsgirêkekê bisekinim di alem û însanê xwedan xêr lê miqate bin. Ev mesele ha gerek însan wextê sedeqe da Gereke bêjî ev sedeqe ha Xwedê Teala Ezze we Cel xêra vî însanê feqîr qebûl kê, mezin kê ku ev sedeqe ha ji min girt. Bila vê sedeqe ha mezin nebînê. Eva yek. Bila ev sedeqe ha nakê ji dilekî safî bê. Bila ev sedeqe ha nakê mirov bidê, mirov wilo bi melûl bidê. Ne bi bilindayî û bi kibr û icb. Em ê guhdar bikin ehlê ilmê çi dibêjin derheqê mesela esrarê sedeqê de. Îmamê Şe'bî dibêje men lem yara men lem yara nefsehu ila ecrî sedeqetî ehwec minel muteseddaqî aleyh ji însanê nefsa xwe nebînê mihtactir bêhtir ji sedeqê ji yê feqîrê girtî bêje çi feqed ebtala we daraba biha weche bêje xêra sedeqa xwe jî betal kir û xêra wê jî ser çavê xwe da li wecê xwe da yanî te sedeqe da însanekî gereke tu bêhtir mihtacê vê sedeqê dixwe bînê tu bêjî ez mihtacê xêra wê me bê çavê feqîr mihtacê sedeqê ye ez jê bêhtir mihtacê xêra wê me. Werek ez bibim vî feqîrî Xwedê xêra te mezin kê got te ev sedeqe ha girt. Gelek alem bîra vê nuqta ha nabin. Gelek alem bîra vê nuqta ha nabin. Şêx rehma Xwedê li Şêx Mihemed Dîb Kelas bê û însanekî hinek pere danê. Şêx Mihemed Dîb Kelas bê ulemayê Şamê ya ku însanekî zengîn pere dana Şêx Mihemed Dîb Kelas gotê bidê feqîra tu bidê tulabê ilmê. Şagirtiyên xwe. Got Şêx Mihemed Dîb Kelas însanekî teqwayiya wî dîndarîya hebû. Got ev malê got dayê de jî neanî mala xwe, nikirine malê xwe de. Wek îro alem malê helal û heram tev li hevdû dike. Îyazû billah xewfa Xwedê nemaya û hin jê bi navê bi navê bi navê bi navê xêra malê alemê kom dikin û berdina zikê xwe li îyazû billah. Şêx Mihemed Dîb Kelas ev malê xiste birîka xwe de û hate ca hate camiyê. Bakirê yekê ji wan şagirtiyê xwe feqihê xwe rabû destê xwe kire birîka xwe de û halo kire destê wî de. Destê feqîr çawa ye? Nizm e. Rabû yekî feqîr wî tulabê feqîr şêx pere negirtin destê xwe kişandin got ez nagirim. Şêx Mihemedî bike las got çima tu nagirê? Got çima tu pere nagirê? Vî talibê ha feqîha got ez benî got pêxember eleyhî selatu weselam gotiye el yedul ulya xeyrun min el yedul sufla. Gotî destê bilind xêrtir e ji destê nizm. Destê bilind xêrtir e ji destê nizm. Destê bilind destê danê ye. Destê nizm destê parsekê ye. Yanî wextê destê xwe nizm kir û sedaqe destî de xwe dît ino yanî xwe zelîl dike. Rabû Şêx Hemed Dîb Kelas rehma xwe lê bê, rehma Xwedê lê bê çi kir? Raşt zika wê sedaqa wî fê zengînê ha halo girt û got te wî feqîr ka destê xwe rake, ka destê xwe rake. Bi ner çawa kir got bi xêra xwe tê ka bi xêra xwe rajê. Nekira destî wî de. Got kerem ke vê xêra ha ji min bigira. Xêra ha destê xwe nizm got xêra ha ji min bigira. Yanî ger însan xwe tê xêre kir gereke destê xwe nizm bike. Destê xwe werê ne bilind neke. Destê xwe bilind neke danê de. Fexr jê re çênebê. Bilindahî û muznahî ji xwe re çêneke. Ya me Aîşe radiyallahu anha wextê xêr dikirin, wextê got dirhem dane feqîra û dînar dane feqîra çi dikir? Got di raşt de hinek kana tutayyibuhu bil misk di raşt de miskê li wan para dikir, dînarê zîv dikir û da alemê. Ji bo wî ev feqîr zan ino ev malê ha ji dilê wê derketiya, ji qenaetê derketiya, ji razîbûnê derketiya. De însanek îro heta got dih me didin yekî diperçiqên halo kê dikin birîka xwe de heta got dine feqîrekî. Na mirov însanê feqîr zelîl neke. Belê gelê Musulmana. Sufyanê Sewrî dibêje men menne fesedet sedeqetuhu. Bêje însanê sedeqe xwe bike minnet û qala wê bike û bêje bêje ti xêra wê nema we qîle lehu keyfel men. Got minnetkarî çawa ye ya Sufyanê Thewrî bêje in tezekkerehu we teheddese bihî. Got carekê bêje wela min xêr filan feqîrê kiriye. Yan bêje di nav cemaetekî evî feqîrê hat bînê got wela çiqa min zika dayê çiqa min xêr dayê got ti xêra wê nema. Yanî got rijandibana avê jî. Ne werê barabat bû wela hewle wela quwete illa billah. Şêxê me Şêx Ebdurrehman Hebenek el Meydanî kitêba El Exlaqul Îslamîye dibêje çi? Dibêje Es-sedeqetu fil mefhûmil îslamî. Bê sedeqa di îslamê de, di felsefeta îslamê de, teşrîa îslamê de eem bêje bêhtir e û mistir e ji dana mal yan kirasekî dî derxê yan di xwarinekê derxê. Sedeqa ji halo mistir e. Bêje sedeqa kelîma xweş sedeqe ye. Ve teqdîmul me'rûfî sedeqe. Tu xizmetekê bikê ji însanekî re sedeqe ye. Tu rajê barî wî nakê sedeqe ye. Tu di erebê de şûna xwe rûnênê sedeqe ye. Tu wî nakê rajê torkîsî wî torbî wî nakê ê ê zebze ê zerzewata sedeqe ye. Tu kopalî bidiyê sedeqe ye. Tu herê dismêja wî nakê tu misînek av distiyikê sedeqe ye. Tu rajê tu rajê sola wî nakê qundirayê dê biringî wî nakê sedeqe ye. Sedeqe ne bi tenê bi mana gelê bira. Carna însan zirarên negihênê alemê sedeqe ye. Belê Xwedê Teala Ezze we Cel me we tevde efû ke. Xwedê Teala me bidê fehmkirin. Xwedê Teala me şiyar bike. Heta demeke dî de û mên xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullah.